Haydi kral, haydi ho. Roja we bi xêr gavanên dost û rêheval. Oh na, dîsa tu. Hevalno em bi hev re dinyayeke nû ava bikin. Pet, tu dizanî bixwînî ne? Erê, eger bi tîpên mezin nivîsandibe. Ka vê bixwîne, tîpê vê mezin in. Bi mal û milk bûn ew şelandine xwedî mal û zevî dizin. Lê eger birêz Gluton vê bibîne? Roja we bi xêr bê hevalno. Tê qedehek av îkram bike ji min re meyfiroş. Li vir tu tişt nayê îkramkirin, tê firotin. Hê min ji bîr kiribû, tu jî di nav wan wan pîran de yî ne, ew ên ku xwêdana xebatkaran vedixwin. Ez tenê şîr vedixwim. Naxwe wê çaxê ez dizekim ha. Ma ez vê jî ku bizanim hevalê Şîşko, ez te nas nakim. Hinek rûmet nîşan bide Vîrnî. Tu bi birêz Gluton, dewlemendê herî mezin yê herêmê re dipeyivî. Hemû xwedî mêr tev de dizin. Eger tu hê jî çerê min bikî, eger tu carekê dîn van belavokên xwe yê pîs ji kovboyê min re belav bikî. Hemû xwedî mêr kurmikên dilxelîner in û termên êmgirtî yê civakeke pîs dikojin. Zimanê te pir dirêj e ha Ecûc. Herhal ez ê tiştên te yên din jî dirêj bikim. Hîç kirine ji zû ve çere hebû herê hindik berê du rojan. Ji min re hatibû gotin ku mirovên vê herêmê ne xwedî adaletê ne. Tu xwe nexe nave biyano. Tu ji min xurttir î lê ez nikarim xwe bigirim. Dema li hemberî mezinan parastina biçûkan gerek bibe. Goristan bi yê wekî te tijî ye. Yên ku pozê xwe xistibûn nav tiştên ku wan eleqedar nake. Kovboy, kesî heta niha nekariye şalê min wisa ji min daxîne. Navê min Zakuski ye, Îlîç Zakuski. Ez pir spas dikim heval, pir spas. Em hev maçî bikin. Oh, ez jî Luke im, Lucky Luke. A, pir kêfxweş bûm heval. Qedeha we ya avê. Hûn hinek jî ji şirûba avcê dixwazin pê re. Heval bisekine, ji bo avakirina dinyayeke mukemmel pêdiviya min bi mirovên jîr û wêrek heye. Bila bimîne careke din heval. Lazim e ez çar mehkûmên ku reviyana bibim girtîgehê. A, ez dinêrim tu vê civaka ku bêşerîfî mora xwe lê dayî diparêzî Lucky Luke. Her kes karê xwe bike heval. Tu dinyayeke mukemmel ava dikî lê ez nahêlim ku ev dinya xerabtir bibe. Axir eger tu fikrê xwe biguherînî were min bibîne heval. Tu van tepeyan dibînî? Ha li wir ez didim destê xwe meşaleya gur a ku wê roniyeke fosforîk a jiyaneke nû bavêje serî tarîtiyên civakî. Brîtanya, Hadê Karl! Ez bawer dikim ku hemû dînên dinya li roja ve randew dane hevdu. Haydê cangiran em Daltonan nesekinînin. Yahoo! Hayde! Ha vê şevê ev tişt qewimî erê kurê min. Hespek û çar cat paş panikên me hate dizîn kurê min. Tu vê fêm dikî kurê min, çar cat paş panik tenê ji bo hespekî. Erê wan tenê hespek girtiye ji bo ku bi me bidin bawerkirin. Me çima hespek tenê dizî ca? Ji bo ku şopa me nêdîtin Jack, ku me çar hesp bidiziya wê Lucky Luke fêm bikire ku em in. Erê lê belê zehmet e hesp me her caran demeke dirêj di ser xwe bigire. Ê baştir e ku ew îdare neke em wî bixwin. Çi bû dîsa? Sakin be Joe. Tu xwe diêşînî. Em ê xwe li vir veşêrin. Yek heye Joe. Baş e, wê ji tirsa navayî biqete. Avarel! Wî çi got min fêm nekir. Destê xwe rake. Em xêr hatin, em hev maçî bikin hevalno. Em hev maçî bikin. Oo, wê unîformaya ku zilma xedar nîşan dide li xwe kiriye hevalno. Mua! Em bi hev re xêzekê bikişînin ser civaka dilxirab û sadîst. Mua! Were ez te jî maçî kim. Lê xuya ye ku tu nizanî kî ne em. Em birakên Dalton in. Kî piranî me dibîne ji tirsan direlê. Li gorî min hûn qurbanên bêguneh yên sîstemeke neheq in, qurbanên sîstemeke xwedî xisûsiyetên heywanî ku mirov heta dawî bi çok xistiye. Oh, ka bihêlin ez tiştekî nîşanî we bidim hevalno, hevalno, ha ev Frîdonya ye. Li vê derê, li vê newalê wê bajarê bexteweriyê bilind bibe. Ji bo mirovahiyê ev şensekî nû ye. Ev tiredîneke co, em kantirê wî bidizin û em birevin. Na, ev der cihekî pir baş e ji bo ku demek em li gorî dilê xwe bijin. Em jî tevî lîstika wî bibin. Hevalno, ji bo avakirina dinyayeke mukemmel hûn ê aliyê min bikin. Temam heval, ez û birayên xwe ji bo dinyayeke mukemmel em ê aliyê te bikin. Ah, hûn hevalên pêşîn in, tiştekî muhteşem e ev. Hema niha em dest pê bikin, divê em bikaribin bi milyonan hevalên dilêr li vir biezimînin. Dema ew danezana min bixwînin, danezana ku ez ê vêga binivîsim, ew ê zêde nesekirin û tevî me bibin. Birano, em hev maçî bikin. Ah, ê ne pir zû ye. Êdî şalê min ji min nakeve. Birêz Giliton, birêz Giliton. Çi ye? Ecûc, dîsa wî Ecûcî dest pê kiriye. Heval were tevlî Frîdonyayê bibe, were dinyayeke wisa ava bike tê de birçîbûn, Yên menfaetperest, yên xwedî milk tune bin. Ev şer dixwaze, ma ne ew ê bibîne. Emet! Belê hespek pir bi barkirî ku bi çarkavkî diçe ji nişka ve barê xwe daxdîxe, çar cot sol bi peyatî dewam dikin, binê piyê min ê çepê dixure. Birakên Dalkton, herhal hûn ji vir zêde ne dûr in. Hey Joe, madem em bi vî rengî bijiyana em li girtîgehê bimana baştir bû ne wisa ye? Ji bawer e. Feydeya vir ew e ku Lucky Luke wê tu car me nebîne li vê derê. Hevalno, bi vê xeberê hûn ê pir kêfxweş bibin. Hevalekî me yê nû heye. Hûn xêr hatin Frîdanya. Roja we bi xêr û silamet hevalno. Ma ev bi kêrî çi te ha? Ji berê ve diviyabû ku we bizanibûya ku ev ji me leztir e. Haydê berê xwe bidin girtîgehê bên vedan xelas bû. Na, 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 tu nikarî vê bikî. Ev qanûn şekênên bi xeter in. Heval, li Frîdonyayê qanûnşikên tun in. Çunkî qanûn tun in. Qanûnek tenê heye, qanûna mêvanperweriyê. Te fêm kir Lucky Luke qanûna Frîdonyayê? Him, ev qanûneke pir xweş e, ne mimkun e ez dij derkevim. Heta ku ev her çar heval li Komara Azad a Frîdonyayê bin, tu kes nikare li hemberî wan tiştek bike. Temam heval, ez ê li dijî qanûna yakane ya Frîdonyayê dernekevim. Tu êdî me nagirî. Na, ez naxwazim bibim qanûnşikên. Ez ê li hêviyê bim ku hûn li Frîdonyayê derkevin ji bo ku îfadeya we ya li Amerîkayê bistînim. Heval, heval, aliyê min bikin. Ti hêrseke ecêb, heval xuya ye tu pirê jê dikişînî. Tu yê pir li benda tiştekî wisa bimînî kovboy, çimkî niyeta me heye em li vir bimînin ji bo ku dinyayeke mukemmel ava bikin. O, wê çaxe ez jî dimînim, ez naxwazim ji vî tiştî bêpar bimînim. Heval, te çi kir bi wan qerasê mekîneyên kujer? Erê, te demançeyê min danîn ku? Ew li cihê xwe ne, ew ne mimkûn e hûn wan bibînin. Ji xwe min gule jî derxistin. Tenê şorbe maye. Ha, ji bo şorbeyê spas heval, ez ê herim razên. Ha, tenê nivîneke me heye hevalno. Ez pêşniyar dikim em bi dorê razin. Çimkî li Frîdonyayê her tişt tê parvekirin, ji berê ve wisa ye. Spas heval, spas. Razana li bin stêrkan bi min xweştir e. Wekî ku ew rewtê dirêj jî li vir be. Bingo! Em ê ji çêlekeke du gayan çêkin. Bi serdevkî em ê xwe baş bikin heta qulûbeyê û em ê wan di xwewê de bigirin. Hûn baş dizanin ku radizê. Erê heval. Wekî pirtûkeke radize cota dît. Avarel bes êdî! Em wî dikujin û direvin. Werin hevalno. Ev ê bibe mîna lîstikeke zarokan. Ez meraq dikim gelo wî bêyî min çi bikira. We digot lîstikeke zarokan patron? Çi dibe? Çi diqewime? Keftar derketine li derdorê digerin. Keftar no niyeta we hemû hûn nîvê şevê bixebitin ha? Ew, erê erê, xewa me nedihat ji ber wê. Tu tişt nebêje êdî heval. Ez jî wekî berazekî qeşmer radizam. Bibore heval, li min bibore, bibore. Ji niha û pê ve em ê bi şev û bi roj bişuxulin heta ku Frîdonya wekî stêrka geş a jiyaneke nû tariyan ronî bike. Hevalno, ez soz didim we ku rojek li bajarê me yê bexteweriyê bi navê Joe William Jack û Avarel Dalton wê kolanek çêbe. Avarel Dalton bi navê me kolanek û. Tu dibînî heval, ji nav me kesên herî xirab jî di kûraheya dilê xwe de çirûska pak a ji bo xelasiya civakê diparêze. Eger ev bi vî rengî bidome ev ê di nêzik de bikaribe fabrîqeyeke sîlan veke. Sipas pirê ezîz, lê tu zanî min tenê çavekî xwe girtibû. Erê erê piştre her tim ev tê gotin. Şev baş birakên Dalton, lê ji bîr nekin hespê min nobedarekî pir baş e ha. Di firseta pêşîn de em wî dikujin û direvin. Na, ez bi xwe dimînim. Ez dixwazim dinyayeke mukemmel ava bikim. Dixwazim bi navê min kolanek hebe. Gor, bi navê te ne kolanek wê goreke hebe. Sakîn be Joe! Pir kor e patron. Ev şûna diranên mezin e. Wekî ku hespek be. Mane em ê ji vir û şûn de hev bibînin. Vay ez dibêjim bargîdaneke xedar ew ê bibîne. Heval tu diçî ku? Ez ê herim xeberê bidim hemû bindest û xirabên dinyayê da ku bizanin li vê newalê ji bo mirovahiya biçûkxistî çirûskeke hêviyê heye. Tiştekî ne pir ewle ye, keftarên şevê wê li cihê xwe nesekinin. Ha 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 ha! Tu dibêjî qey tirsa min heye ji bo jiyana min heval? Hew, heval deqeyek. Mafê hevalê me heye. Jiyana te pir hêja ye. Herî baş em yekî ne muhîm Avarel bişînin ji bo ku xebere bidê bindest û xirabên dinyayê. Bi gotina kesekî ne muhîm tu zanî tu çi dibêjî? Devê xwe bigire. Ji min re nebêje ku baweriya te bi Avarel nîne. Tu zanî ew ne xirab e lê zêdetir ehmeq e. Ku ez ne xirab bim lê zêdetir ehmeq bim wê çaxê lazim e tu herî xebere bidî berbestan. Tu yê herê wir nuqte û xilas. Dibêjin hin mirov hene xeyala malbatekê qerebalix dikin. Tevlê her tiştî belkî ev ne tiştekî xirab be. Zilamên Glaton wê nikaribin bela xwe bidin Daltonekî. Ha, tu fêhm dikî? Lê belê Biharî bi Awarel jî neynin ji bo ku ji we re sîlehan peyda bike. Erê Biharî bi min neynin. Binerin Luke, em dinyayeke mukemmel ava dikin. Cihê guhembarên weke te wê tune be tê de. Ji kerema xwe wê mekîneya kuştinê jî bixe cihê wê. Tu dibî sedema şîdetê. Mirov jê ditirse Lucky Luke. Ev gelekî rast e. Li Frîdonyayê em tev xwedîniyetên baş in. Him, ez jî wisa difikirim. Hadê bira, here pîsiya dinyaya mikemel li nav civakê bilav bike û ji me re jî çar hesp û sîlahnan bibîne. Ha rast dibêjî, lê min digot qey we biharî bi min nedianî. Ehmaq! Hiş be û tiştê ji te re dibêjim pêk bîne! Û tevî çotek sîngilkên din. An jî nêrebend. Deng nekin ehmeqîno, ez difikirim. Temam, min dît. Fikrek hat bîra min. Oo, bravo patron. Ev ji zirxekê baştir e. Şal nakeve û zêdetir li mirov tê. Ev tiştekî pir hêsan e, lê lazim bû mirov li serê bifikiriya. Daltonek Dalton! Na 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 ez şên xwe bigirin ê min tenê pêdiviya min bi hespan heye. Tamam bre Dalton. Ho tabî ya sîleh jî lazim in lê tabî tabî ha em dinyayeke mukemmel ava dikin hevalno. Heger hûn jî li ser navê xwe kolaneke dixwazin werin tevî me bin. Erê birêz Dalton. Hûn çawa bixwazin bila wisa be birêz Dalton. Çi serkeftinek. Ez yekî din jî nas dikim ku pir kêfa wî wê were. Plana we çi ye patron? Plana min em guleyan berdin ser vir. Hey, Joe binê roa vere lat. Hey hevalno, ez gelek hevalên nû tînim bi xwe re. Oh, ez jê hespan dixwazim. Ew diçe erebe û reviyan ji min re tîne. Ja werin re divê her tişt yeko yeko bê gotin. Hevalên nû, hevalên nû, tiştekî muhteşem e ev. Oh, em hev maçî bikin hevalno. Deqeyek, Vê carê ez pêşî me. Tamam. Deqe, tê dîtin ku ev mirov bi dilê xwe nehatine vê derê, ji tirsan ziravê wan qediyaye. Ne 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 ji tirsan ziravê me neqediya. Em gelek baş in. Û em bi dilê xwe li vê derê ne. Em bi dilê xwe li vê derê ne. Çi tiştekî muhteşem. Hê hûn vê carê çi dibêjin? De baş e, em erebê bidizin û birevin. Min hemû belevok belav nekirin Joe. Tiştê ez ê belav bikim wê ne belevok bin ehmeq! Hûn dikarin destê xwe daxin hevalno. Na, em wisa dixwazin. Bi rastî jî hûn dikarin destê xwe daxin. Yew! Haydê yallah! Bibore kovboy, wexta min çênebe zîne te deynim ser pişta xwe. Hey Joe, binêre li hundir gelek sîleh hene. A A cangira raweste. Lê belê hevalno bi destên rakirî hûn ê tu car nikaribin dinyayeke mukemmel ava bikin. Ê baş e, herhal telûke nema. Rawestin ehmeqê! Xwe biparêzin! Birevin! Negirin! Niha em ê çi bikin Joe? Çekên xwe bi kar bînin ehmeq! Na ser Lucky Luke! Belê mafê Luke heye em bi kêrî tiştekî nayên. Ne lazim e mirov bitirse ev her tim xwe xilas dike. Tarhildan xwarineke bi guleyan tê xwarin. Ez rica dikim qet nebe jinan derxin. Zarokan ji bîr nekin. Îca ka zarok? Ez her tim wekî zarokekî mezin im. Hey! Ew ê din li ku ne? Ez bawer im ew tirsiyan patron. Bi taybetî jî dema wan dest bi wendakirina şalên xwe kir. Nemerdin û reviyane. Qeda li çetaya wisa bikeve. Hey! Agir bisekinînin li vê derê rêwiyên erebeyekê hene û tu eleqeya wan bi bûyerê re tune. Bihêlin bila derkevin. Ew lazim bû ajovan ji bîr nekira. Tamam, ew dikarin derkevin. Rê hevalno, rê hevalno ka hinek bifikirin. Şehîdbûna we wê bibe xizmeteke ecêb mezin ji bo doza me. Ho! Ê min, giyana şehîdiyê tu caran bi min re çênebû. Ez pir dixwazim hîn bibim ka tu yê me çawa ji vir derxê Lucky Luke. Bi riya derî co. Ez ê Daltona jî derxim derve. Dalton! Dalton! Wê çaxê rewtê dirêj herhal ev e, Lucky Luke. Min jî ji xwe re digot, min ev mirovên zindanê li cihekê dîtine. Hûn çi dikin? Ji bo ku em li çêlekên we binêrin we pere dabû birêz Glowton. Lê eger ev ji bo qulkirina bedenan be, wê çaxê divê em peyvaneke nû çêkin. Zû karê xwe bikin, gule berdin! Hûn jî kar hatin avetin, hûn dibihîzin, hatin avetin! Min çi gotibû ji te re? Bravo hevalno, hêzên paşverû ji hev belavela bûn. Em ê niha bikaribin dest bi avakirina dinyaya me ya mukemmel bikin. Werim hevdu maçî bikin. Tu fêm nakî, dinyaya te yê mukemmel qet ne xema me ye. Dinyayeke ku dewlemend tune bê ji bo bişalînî. Perê tune bê ji bo dara zorê bi dest bixî. Em vê dinyayê naxwazin. De baş e, em vedigerin girtîgehê. Ku em hinek lez bikin em ê bigihîjin saeta şorbeyê. Silav û hurmet heval. Oxir be heval, oxir be, li xwe miqate be û nehêle sîstem te xera bike. Oxir be. Ez ê hewl bidim heval. Ew tê maneya ku li ser navê me wê kolanek tune be. Avarel hiş be! Ê baş e. Hevalno, em ê bi dagirkirina çiftlikên vî kedxwarê bêbav dest bi tekoşîna xwe bikin. Lê ev hin gava pêşî ye. I'm a old lonesome cowboy.